Bînerên hêja em di nava kampên koçberan de ne. Yek ji kampên koçberên Serêkaniyê ya bi navê Serêkaniyê tê naskirin ku bi rastî ji dîmenan ve hûn ê bizanibin rewşa van koçberan di çi halî de ye. Ji xwe behsa vegerê tê kirin. Helbet ew kêlî bi kêlî Dixwazin vegerin cih û warên xwe ji bo ku ji vî halî xelas bibin. Lê wek hûn dizanin ev demek e heta niha ji bo xelkên Serê Kaniyê tu gav nehatiye avêtin. Çima em nizanin. Em dixwazin ji wan bipirsin Ew çi dibêjin? Dixwazin vegereke çawa? Hûn bi xêr hatine dayê. Belê, bira destê min de be. Bi rastî hûn daxwaza we ya sereke hûn dixwazin vegerin. Vegereke çawa hûn dibêjin? Em vegereke aman dixwazin. Asayîşê me heval bi me bimeşin. Em tişkî aman dixwazin em herin cî warê xwe û em dixwazin zû ji vê zehmetiyê em derkevin. Em veya dixwazin. Niha ma kes wek komîta koçberan kes bi we re rûnişt we nîqaş kesî re kirin kes hat ji we re got hûn hûn ê vegerin yan na? Belê hatin ji me got me got vegerek me em aman dixwazin. Em berê rezîl bûn va heft salê me em koçber bûne em dixwazin yanî heval Asayîşê me bidin pêşiya me, tişkî aman em derbasin bajarê xwe bivin. Niha me dît hinek jem xwe ve çûbûn serê kaniyê, rastî îşkenceyê û hinek jî vegeriyan, çûn û vegerên. Hûn çawa peyameke çawa didin wan? Hûn ji wan kesan re çi dibêjin? Em dibên veyana xelet em derin. Em wilo naxwazin, em dixwazin em herin giş bi hevdûr herin bi amanetî. Asayîşa me pê me re bi, em bimeşin, tişkî aman em rûnên li mala xwe. Ne em herin û du ro û sê ro dîsa derb û çîk çê bivin û em vegerin dîsa koçber bivin. Em dixwazin tişkî aman em vegerin mala xwe. Niha li wir aman tune ye. Na aman tune ye ana ne bawer im ez. Ana ez newêrim herim mala xwe aman tune ye. Ez herim wê saetekê mir bidin pêşiya min be jê pê ve nizam çi mir jê. Min bixetifînin, min çî bikin. Belê. Gelek spas ji bo te. Sax be. Ji xwe we peyama vê koçbera ku bi rastî dikarîbû hema li ser navê xelkên vê kampê tev de biaxive. Çimkî ku peyama wê ew e ku dixwazin ji nav vê êş û zehmetiyên ku bêtirî heft salan jiyan dikin xelas bibin. Lê li aliyê din heta niha Tu amadekarî jê re nehatiye kirin. Çimkî ku dibêje di mala min de malbateke ji dêrê ye. Dibêje ez bawer im ê min bi taybet ez nikarim vegerim çimkî ku dixwazin vegereke bi komî be. Vegereke ku her kes nav de be ew dibêjin pêwîst e berî her kesî ku asayîş li pêşiya me biçe da ku em jî herin û em ji nava van êş û zehmetiyan xelas bibin.